Ne 40,000, ne 50,000, bi milyonan Kurd ew ê bi saya serê vê pirtûkê. Weqfa Mezopotamyayê li Diyarbekirê di Qesra Zêrzevanê de berhemên xwe yên nû bi rêrismekê da nasîn. Berhemên nû derbarê hînbûna zimanê Kurdî de ne û ji du pirtûkan pêk tên û navê wan jî Kurdîzan e. Kurdîzan bo asta destpêkê yên wek xwendin, nivîsîn û axaftina bi Kurdî hatiye amadekirin. Nivîskarên pirtûkê akademîsyen in û bi pîvanên pedagojîk û bi rêbaza metodolojiyê berhemên xwe amade kirine. Ev salek zêde ye em ser vê projeyê dixebitin. Projeya me şeş kitêb û sê ast in, asta destpêkê, asta navîn, asta bilind û ji bo Kurdiya Kurmancî, Kurdiya Zazakî û Kurdiya Soranî me amade dikin. A Kurmancî beşa yekem xelas bû, anam danasîna wê îro dikin. Girîngiya wê çi ye? Me ji bo Kurdên ku hinekî Kurdî dizanin û hinekî dikarin biaxivin. Ji ber ku milyona Kurd hene zimanê xwe baş naaxivin. Xwendin nivîsîn di zimanê wan de di zimanê xwe de zeîf in. Me ji bo wan amade kiriye û çar şiyanên zimanî tê de hene. Yanî xwendin, nivîsandin, guhdarîkirin û axaftin me lê belav kiriye. Kurdîzan ji bo asta destpêkê. Nivîskarên Kurdîzanê didin zanîn ku di pirtûkan de li gel fêrkirina zimanê Kurdî di heman demê de danasîna çand û dîroka Kurdan jî heye. Taybetmendiya vê pirtûkê ji pirtûkên din, cudahiya vê ji yên din, wek pirtûkeke Ewropayî, wek yê Amerîkî, wek Headway ya Îngilîzî ji du pirtûkan pêk tê. Ev setek e, ev asta destpêkê ye. Pirtûka dersê û pirtûka xebatê. Yan di pirtûka dersê de em rêzimanê didin, em temayan didin, em metnan didin. Pirtûka xebatê de jî em wana tetbîq dikin. Derbarê pirtûkên ku xizmeta zimanê kurdî dikine de akademisyen jî balê dikêşin ku girîng e di warê kurdî de di asta akademîk de berhemên wisa tên dayîn û ev xebat bersiva pêdiviyan jî dide. Ji bo me berhemeka gelek girîng e ji bo hînkirina kurdî. Yanî him nûbûna wê, him behsa alternatîfên rêzimanî kirin û Derketina ji hin nîqaşan çend nêrîn jî bi hev re dayîn ew jî tiştek girîng e û bi plan û bi mînak û bi nivîsên xwendinê ji wî alî de gelek baş bûye. Di ser pirtûkên Kurdîzan de QR kod jî heye ku kesên bixwazin bi rêya QR kodê dikarin ji telefonên mobayl jî sûdê ji pirtûkan werbigirin. Ser diroka Kurdan ders hene? Mixabin nînin, ey dersên we hemû bi Kurdî ne. Bi taybetî li Diyarbekirê gotinek meşhûr û belav heye. Dibêjin em Kurdî fêm dikin lê nikarin biaxivin. Ev pirtûk dikare wê valahiyê jî dagire. Kesên ku fêm dikin û nikarin biaxivin dikarin bi rêya vê pirtûkê bi hêsanî êdî biaxivin jî. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.